Cejna Xidilyas ê ji cejnên kevnerên Kurdên Êzî ye ku dikevte di meha Şibatê de û ev cejna taybet e bi çandinê û berhemên cotyare ve. Lewra heft berhemên çandinê di nav êk dikin û diqelênin ku dibêjinê qelatik. Ji jî gotinê ye ku berî cejnê hindek ji Kurdên Êzdî sê roja bi rojî dibin û paşî dibite cejn. Îda Xidilyasan de, cejna Xidilyas, em heft tama têkiliyê dikin û diqelînîn wekî tovka, noka û gelek tiştê dî kevn û dêrîn em navê diqelînîn her heft tama û em em dixwîn bo roja ewilî û roja duwê sê em bi rojî dibîn û roja çarê jî bi te cejna Xidilyas û em hemû berev mezagê Xidilyas ve tên bo Nahiya Baadrê belê nokem hemî berev mezagê Xidilyas ve hatîn bo rêwresmin di vê cejnê. Îde îde Xidilyas e her sal vî demî em vê îdê dikeyn bi xweşî. Îsal me bi xweşî ye kirî salê dî ne bi xweşî bû. Her saleke bêt me divêt bi xêrê xweşî bikin. Ez vê cejnê li hemû Êzidiya û tevaya gelê Kurd pîroz dikim. Her kesekî xêrxwaz bit û ev Xidilyas, rojiyê Xidilyas heyne hindek hey rojiyekê digirin û hindek hey du rojiya digirin, hindek jî sêya digirin û hindek jî tewînin. Ya tewandinê ez xwe yek jê me min jineke êzdî me ez ve sê sal ez tewînim her sê rojiya. Bes em paşî ve ewilî dixwin û heta siba pêncşembê em ji nû fitarê dibîn. Û wekî din jî qelatik heyne. Em hefta me diqelînin. Lazim hefta min ji ber ku bereketa Rebbil Alemîn têxite nava zadî de yanê. Her wekû şarezayên ola êzdiyetê de xuya kirin ji ber ku êzdiyetê girêdayî sirûştî ye, lewra li hemû werza cejnên êzdiya hene û ferebêjîn li çend salên borî ji ber wê rewşa bi ser êzdiya de hatî cejn nebû lê ev sal bi pişikdariya bi hezaran kurdên êzdî rêwrismên cejna Xidilyas hatin gêran. Şirwan Xidir, Kursa News, Mezargehê Xidilyas, Nahiya Baedrê.